Te dît her car me wek nakokiyekê û kêferat û sîraekê dikeve orta mirov nefsa mirov di mirovê ya walla ev emrê hanê min qedand. Ka huner ji mir çi kir? Carna tu vê pirsê ji xwe dikî yan? Tu ji xwe dikî vê pirsê yan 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 ev pirsa yan poşmanî bi carekê re nayê bala te? Zanê aneka çi bêjim wextê ku tu dibîni dijminê te kêrê li zikê wê jina kurd dixîne, wê zaroka ku zikê wê derdixîne ji bo çixarakê. Heger zirrekê xîretê, xîret bi çik însanê ku xwe bibîne kurd, însanê welatparêz, çi bê ser piyê wî gerek nebê na. Mesalihê xwe yê şexsî tê bide alîkî. Tu çi bikî dîrok wê qala te bike. Tu xerabiyê bikî bi xerabî qala te bike, tu bi qenciyê bikî bi qencî qala te bike. Gerek ew ez ne poşman im. Bes gazinî mero hene. Li min binere. Li min binere. Bes hema dixwazî li min binere. Ji bo ku ez nexeniqim. Carna jê dibêje dibêje bi gotinek bi erebî heye dibêje deqitî weledê înfîcar. Carna insan la şuûrî belkî têkev kêmaniya de têkev xelta de. Wê bêje wê bê ya ew qa karê ku kir giş li erdê xist nexî tu dihê li ku ez li erdê xînim. Li min xwedî derkev. Ez ne poşman im. Na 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 ez ne poşman im ez. Wesî carî poşman nabim yanî. Ev bedel ez poşman nabim.